Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hena. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser xalên giring û hêzdar di dîrok û pêvajoya gelê Kurd de. Ji xwe mêvanê me jî mamosta dîroknas Bradost Mîtanî. Dê ev dîdar bi taybet li ser dîrok û paşmawên Kurd da û rola Kurdan di şaristaniya herêmê de û hem jî di dîroka herêmê de çi girêdana netewên Ewropiyan bi Kurdan va heye. Di çarçoveya vê mijarê de û bi birsevdana van pirsan û pirsên din em ê mevana xwe re gengeşe bikin. Mamosta Bradost em gelekî dilxweş in bi hatina te li Televîzyona Rojava û beşdariya te di bernameya Rewş û Bîr de. Ser çava mamosta Gulal, ez jî kêfxweş im bi rastî ji ber ku ev erkê min e. Spasiya te jî dikim û vê bernameya te jî û serkeftinê ji we re dixwazim. Belê. Mamosta Bradost em ê ji destpêkê wisa ji kûrahiya dîroka Kurdî, ji serdema kevirî em bibêjin wek Kurd yan bibêjin koka Kurda yan ew grûpên girêdayî bi Kurdan ve ku vê dawiyê ji xwe hat naskirin wek Kurd. Di serdema kevirî de çi hebûn û paşmawên Kurdan hebûn? Ji xwe em zanin ku serdemên kevirî yê dîrokî digihina di Kurdistanê de di warê ku niha Kurd lê jiyan dikin ji demê ve heta îro digihê heta milyonek û nîv salî. Mirovê heyamê berê yê di dema paleolît de serdemê kevirî yê kevnar. Ew mirov digotinê de arktos. Ew Arktos nû karabû bû ser piya dimeşî. Yani em zanin ku lêkolîner û civaknas dibêjin dibê heyemê berê weke Darwîn wana dibê mirov ser çar linga dimeşî lê Kurdistanê hete xuya kirin yê ku rabû jî piya Neandertal jê re dibû. Na na Arktos. Neandertal jê ji dayê. Darwîn. Qonaxa kediya. Qonaxa kediya. Arktosê yê gorabî ser şipiya û ew arktozî hestokî di Kurdistanê de hatine xuyakirin li herêma Qersê li bakurê Kurdistanê. Ew milyonek û nîv sal e nûka pir jê diware ha. Hestokî hatine xuyakirin. Wextê ku em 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 kurtayî em behs bikin em em ji ber xatirê ku em hebûna netewa Kurd ê ku ji dîrokê ve ji hebûnê ve piraniya wî ne li ser xaka wî ne em karin bêjin ku hinekî bi wa ve tê girêdan. Lê ne gelê Kurd tenê em dikarin bêjin gelê herêma Mezopotamya tev jî em karin wê serdema kevnar e. Birayê me Siryanî, Akadî, Kildanî bîrûnekî heta bi firsa heta bi firsa yanî nejada ahrî çi kesê ser vê xaka Mezopotamya Em karin bêjin heta birayê me yê Ermenî beşek ji vê herî xurt û ji Ewropa jî digihê wî mirovê heyamê berê. Yê go me got qonaxa destpêkê de Arktos bû, yê go hê ser dahrawa jiyan dikir û laşî nûka pirçayî diwera. Piştî wî ne nûkanê em tên mirovê Neandertal. Neandertal 400 500 hezar salî beriya zayînê ye. Ew Neandertal di ku de hestûkê hatine xuyakirin di di şikeftê me yê Şanîdarê de ya Başûrê Kurdistanê herêma Biradostê, Çiyayê Biradostê ew şikefta ku mîna mozexanekê ya. Mozexanekê şûn şûnmayên wî kesê Arktozî û kesê Neandertal jî. Çi hastû şû em nakevine lêkolînê wa de çi hastû, çi pêdiviyê wa, çi alavê wa, çi çandiniya wa, çi jiyana wan a, çi çanda ku pê rabûn di wê şikefta Şanîdar de li ser qatên Bi deha qat ê ser hevdû di hindurê vê şikeftê de heye hemû wî û a mirova dê xuya kirin. Û em karin bêjin herêma me ya Rojavayê Kurdistanê jî şikefta Duderî jî navdar e. Ya Duderî. Ya şikefta Duderî jî navdar e ya li çiyayê Lêlûnê li çiyayê Efrînê ew jî mirovê Neandertal a. Duderî. Duderî ji ber ku rastî. Carna ev dîn kan wek jêr tê gotin mamosta carna. Na na ew xwe Duderî ya lê dema ku takîra Okazawa Arkeolojiyê yabanî yê Japonî wextê ku hestûk lê dîtin ji xwe camê ji xwe re dît serkeftin dema ku jiyanek tê de nas kir. Hestûkê 12 kesa tê de dîtin. Nava de zarokek jî heye û di nava de yekî şelayê jî rêxistî heye. Yekî em karin bêjin nexweş jî bû lê. Miletî civakayî guh didayê de. A takîra ew kaza wa dema ku ew hest û kom kirin û anîn û serkeftinê xwe nivîsek tomar kirin kirin mozexana Helebê de rejîmê di wî çaxê dor 1990 û tiştekî bû. Xwest navê wê biguherê kir pêşkefta Heyderî. Pêşkefta Heyderî. Lê ewî camêrî qîma xwe neanî. Ma rijda ma misir serê xwe got vê navê wê na şikefta du derî bê. Ew ew navê navê du derî ji bo çi? Ji ber rastî du derî bû. Du deriyê hene. Du xweşkef dirêj e. Ser çiyayê Lêlûnê ya. Heta Lêlûn jî dibêjin zeytûna bênavik a. Navê zeytûnê di Kurdî de wile ya. Ser çiyayê Lêlûnê hingî têr zeytûnê jî. Du deriyê derîkê rohilat e derîkê roava ya. Lema navê şikefta di derî ya. Yani wextê ku em werin wê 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 şehristanî wê wa rayê hebûnê şikefta du derî û em girê din veje lêkolînvan girê din bi kê ve jî bi serdemê mîzolîtîk de jî. Ew serdemê mîzolîtîk gotê heta 15,000 sal beriya zayînê û tên serdemê neolîtîk jî 7,000 sal beriya zayînê û çawa bêje ew çanda hatiye veguhastin ji wa serdema û bo rengekî şehristanî şehristan sewalvanî civaknasî dayik selerî hemû pê ve girêdaya çandinî pê ve hemû girêdaya û ser xaka Kurdistanê. Nava navlê navlêkirina vê vê şikefta hanê. Ew yanî Kurdan berê lê kiribû hatibû naskirin di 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 li herêmê ku bêjinê şikefta du derî ta ku ew lêkolîner li ser ma yan jî dîrokî ve navê na du derî bû. Dana navê ser devê netewa Kurd hatiye navkirin û ya çanda me ya nûjen, çanda nû hatiye navkirin. Miletê me Kurdê me ya Efrînê dîtine du deriyê ne navê kirine şikefta du derî. Vêca bi vî rengî ew ê şehristaniya wa serdemê gunha me behs kirî bûye bingeha çanda miletê Mezopotamya. Çi ziman, çi ol, çi mîsolociya, çi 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 nûderîn, çi aferîn, çi civak maye ji va miletê mayî ser xaka xwe re jî û nehme ser xaka jî û miletê ku çûyî koçberî hindê jî bûyî û koçberî Ewropa jî ev çanda Mezopotamya ya wa serdema bi xwe re bir xwe re bir û her maye ji wara nîşan ku rastî afirînerin di piştxistina civakê de. Mamosta pirsek bi rastî. Beriya te bipirsî ez bi xatirê ku ez ez nêzîk im çima me behsa va serdemê kevnar kir. Ji ber ku lêkolînvanekî Barcelonî heye, Portugalî heye, navê hîna David Komas e. David Komas dibêje Kurdê ku îro di Kurdistanê de neviyên wan kesên ku di şikeftê Kurdistanê de ne. Neviyê wan ne ji wan e. Wek tiştekî yani dibê heta radeyekî ka çi guhartina fîzîkî çêbê civakî çêbê heta radeyekî jî hê Kurd yê ku mayî ser xaka neviyê va kesan. Belê belê anha ji bo va şikefta. Niha çi pêwendî di navbera şikefta Şanîdar û ya Dûderî de heye? Gelo pêwendî di navbera we de heye? Pêwendî çi heye? Pêwendî di di pêjiyaniya we de heye. Di di rengê jiyanê de, di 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 çandiniyê de, çandiniya genim de, di di nirx amûrên kar ez xwe ê me wa amûrê kar de piraniya alavê wa ji kevira çêkirîna beroş in destdar in yê hêrkirinê ne bi vî rengî hene ji xeynî wilo jî mesela olî jî pêwendî neqeba wa de ye olî çawa mîsolojiya yanî niha ji xwe tê de tirb jî tuna duwê çemê duwê demê de miriyê xwe tirba de tirbê wa nîvê şikefta de hingî qedrê miriya digirtin yê qedrê miriya miriyê xwe netavêtina li wa xwedî derdiketin. Ew miriyê wa jî berê hemûşka yanî serê wa bi ava de ya, lingê wa bi rojhilat de ya û rûyê wa bi rojhilat de ya. Yani ev nîşana çi ye? Nîşana nirxê rojê ya. Nirxê rojê yani hingî roj nas dikin, roj weke niha em jî nirxê nas dikin. Ewa jî nirxê rojê nas dikin. Ji ber ku em zanin ku heta bi navê Xwedê li cem me bi rojê ve, bi xorê ve girêdaya. Em dibînin de xor. Yani pêjiyaniya wa bi hevdû ve girêdayî bû. Ne dûra têkilî bi hev re dikirin, serdanê hev dikirin, çola digihane hevdû. Lewma xwe ku em dibêjin ku em behsa va ceva şikefta dikin, dibine hevsergihayê hev yanî tekamul di çandê de û di jiyanê de heta mesela ta dayikselerî jî. Dayikserî û civaka kilan jî. Civaka kilan jî li herêma Şanîdarê jî bû û civaka kilan li herêma Dûderî jî bû, li herêma Bakurê Kurd, li herêma Mezopotamya Seyê civaka kilan bû. Ya ku bi serokatiya dê bû. Yanî ev dibû hevgirtineke herî xurt di neqaba wan. Vaya berî qonaxa çandinî ye berî yan di destpêka qonaxa çandinî ye di qonaxa çandiniyê de bû. Çima çandî bi taybet ji ber xatirê ku dayik zanîbû çandiniyê bike. Mêjiyê afirînerî bû. Îbda bû. Çandî pê re bi ser diket. Serweriya malê pê re bi ser diket. Yanî ji wa serdemê bû ringiya dîtina vedîtina êgir vedîtina êgir bû. Yanî hem piraniya va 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 destkeftiyê heye ku di wê qonaxê peyda dibûn ser destê dê peyda dibû. Lewra civak bi serokatiya dê bû û ew serokatî hevbeş bû li xaka Kurdistanê. Û ji xwe ya mesela çandiniyê jî çandinî çe ji wa çiyayê şanîdarê û çiyayê Qersê û yanî Cûdî wa jî çiyayê Cûdî û Agirî û çiyayê Lêlûnê çandiniyê xwe berdaye xwarê. Kî dibêjin dîroknas lêkolîn dibêjin. Dibê beriya 10000 sala 10000 sal beriya zayînê kî ji wa mînak dibêjin weka Ferdinand Huner Huner dibêjin dibêjin dibê ev ne kêmî 10000 sala ku Kurda li ser xaka xwe jiyan kirî û çandinî bikar aniya. Û wekî Tirkiyê jî Robert G. Biryadot Robert G. Biryadot ew jî dibêje dibê 10000 sal Kurdan çandinî çiya paya kiriye aniya deştê Mezopotamya. Ew ew çandî ser sikê bi navê ser destê bêhtir bi efkê me gotî bû. Belê. Piştî meseleta serdemê kevna dixwazin werin ser wî. Anha qonaxa ew hate behs kir hîn hîn jî em li kurehiya dîrokê ne. Lê ji bo wek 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 hebûna wan grûpên ê bi ser Kurda ve ê ku bûna paşê bûne Mêdî û Kasî û çi pêwendî di navbera wan de heye. Bibêjin ji aliyê wê wan mirovî ve qonaxa mirovî ku dest bi karê zîraetê û çandiniyê kiriye û di şikefta de jiyan kiriye û aliyê em bibêjin çêkirina mîrşahan yan bibêjin wek hozê wan tiştekî wisa heye di dîrokê de. Ne di di mesela mirovê kevnar de di şikefta de hê êlîtî û eşîrtî çê nebûn. Hê mîreşîn çê nebûn. Hê civaka xwezayî bû. Hê civaka dixwazin were wê qonaxê kengî dest pê kiriye. Kîjanê? Ew Kurd wek Kurda. Wek netewa Kurd na vêca vêca wextê ku ji serdemên kevinî paleolîtî û mêjeolîtî hatine neolîtî nûka neolîtî bûye bingeha jiyanê. Neolîtî nûka dest va tiştê niha gotî nûka wextê ku gund ava bûne. Ji şikefta derketine hatine gund ava bûne. Niha bêje tu werî Kurdistanê bigerî û li va herêmê me û ev girê me piraniya wa gund in. Gund gund ha Til Çermo heye ji xwe girê navokî. Navê xwe girê Miraza ye. Girê Miraza li Bakurê Kurdistanê. Ne girê wergera Tirkî Kopakli Tepa dibê girê navokê tişekî şaş e. Di Kurdî de navî girê Miraza ye li herêma Xirabê Reş. Li herêma Xirabê Reş ew gir xwe ew na ew piştî wê serdema mîzolîtîk di serdema niyolîtîk de ye. Serdema niyolîtîk ya got çi ya got bêje pêdiviyê jiyanê bi hişmendî û pêşesazî bi sineet û bi zanebûn nûka avakirina. Ew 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 vêje ya ya mînak wekû girê miraza wekû girê miraza vêje ew na ji xwe vêje wî wî jî wê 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 wateya dîrokê agahiyê dîrokê hatî girêda seî lev qulibandina. Çi lev qulibandina çawa mînak niha dibêjin dibê dibê şehristanî ji gunda hatiye bajara 4000 sal beriya zayînê ne. Niha niyolîtîkî dibêje 7000 dest pê kiriye. Dest pê kiriye û ew niyolîtîkî bûye ya gunda heta 4000 sal nûka bajar û nûka bêje Somer ava bûye. Ava bûye. Lê wextê got tê girê miraza girê miraza 2000 sal beriya zayînê bajara. Berî berî Somerê. Ava berî Somerê ha ava xwe xala em ava berî Somerê. Ew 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 şehristanîk nûjen bajarvanî ew peyda kiriye. Yani di girê miraza da perestgeh heye. Em dikarin bêjin em bêjin yekem pêngava şehristaniyê di Kurdistanê de çêbûye. Di cîhanê tev de ne di Kurdistanê cîhanê tev de bes loma niha dîroknas mane di dilî mane heyîrî bêçare heta niha me digot şehristaniya bajarvanî 4000 sal beriya zayîn dest yani bajarî nûka bajar ava bûne. Yanî ji gunda ketina bajara de weke digot Somer bajarê yekemîn e, Erîdo bajarê yekemîn e, digot nûka ava bûna. Rastî êva derket girê miraza 2000 sal beriya zayînê bajara avahiya avahiya çend qata bi çimento bi kevira avaya. Belkî dibê ku ne bi çimento bê bi kevira avaya. Kevirê ku her her kevirek giraniyayî du ton giran. Em bêjin evaya berî ehramatê Misrî jî. Berî ehramatê Misrî berî tiştel cîhanê se ê girên girê girê miraza. Lewra vêce vê dîrok vê dîrok dibê dibê di dema şehristaniyê de dema bajarvaniyê de yani jê birin dema dîrokê na tedî beriya dîrokê dîrok heye. Dibê dibê beriya tîp Werne afirandin hem bi cana 3600 sal beriya zayînê dibê navê beriya dîrokê ji ber ku nas ne çi dîrokê de heye. Piştî 3600 dibê nûka nivîsan çêbû nûka avayî çêbû nûka hingî bê dîrok. Ê de ka were xwe li girê miraza mezin girê miraza 10000 sal e nivîsandin lê heye wêne lê hene wêne ordeke wêne bişkaya wêne Aliyê lîkonêda re ev tiştê hatiye kirin. Ebeden lîkolîner bêjin dîrok bêjê. Dîroknasê pispor dibê dibê gereke nivîsana ser dîrokê were guhartin. Em nebêjin 3000 4000 berezayîn dest pê kiriye şehristaniyê yan bajarvanî em bêjin 2000 sal behs kiriye. Em ji girê navokê dest bikin ne somer dest pê bikin. Wek nivîsandin di girê miraza de hat xuya kirin. Girê miraza de heta peyva jî hate nivîsandin. Heta bi gotina jî hatiye derxistin. Û gotinê wa jî kurdî ne pirtûka Ronakbîr Ocalan ya ya manifesto qapê pêncê çendê gotina jî aniya bi kurdî ne. Weke bêr, weke êş, weke mêş, weke meş, weke wasî hemû bi kurdî ne. Û heta li ser wa kevira jî tîpê ev jî xaleka balkêş e. Tîpê kurdiya latînî li ser in. Yani heta nêzîka heft tîpa jî hatiye dîtin. A, a, ha, ha min bi xwe tê dîtiya. Tîpa ha li ser kevirêkê wan nivîsandiya. Yani lewra dibê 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 evê Kurdistanê û bavkê Kurda dîrokek afirandiye ava kiriya xelk bi ser ve nebû nûka şkerek rûba vê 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 pêşketina wana dîrok seî lev zîvirandiya lev zîvirandiya. Yani vê ev ev kengê dibê nûka 7000 sal nûka gund ava û rastî 7000 gund jî hene ha. 7000 sal gund ha gundê Tirçemo gundê Çorê Vegerê 7000 sal. Ew 7000 sal berê zayîn. 7000 8000 in ew dema bin dema nîrotî dema gunda dema gundaya. Han hat tarîvekî heta heta gundê yê yê paytexta Lorê. Lê mezin ew jî gund ya. Terê gundê niha cema bajarê Êlimê heye. Paytexta Êlim heye. Em ê êne ser wan mijara. Hin behsa gunda dikin. Binê wê gund e nûka bûa bajar. Niha em ê em ê hêl girê miraza bin. Di wê qonaxê de em bêjin karin bêjin dîroka siyasî a a a miletê Kurd ji wê hingî ve dest pê kiriye. Yani em bibêjin dema dema nivîsandin heye tê wê wateyê ku siyaset jî hebû. Wek wela wek em bêjin welatek hebû, em bêjin hoz bûn, êl bûn, sîstemeke wayî civakî hebû di wê heyemê de. Ha şehristanîk bû, civakek bû, dewletek bû lê lêkolîn jê re divê lê dibêjin dibê hinek dibê çima bin ax bûya, çima bin ax bûya. Hinek dibê wextê got tofana pêxeber Nuh çêbûyî. Tofana pêxeber Nuh dibê 6000 bara sayîna dibê avê bi ser de girt. Avê milên miletê dibin de fetisan û qûma û qûm û behsa avê hat hemû kete ser de. Hinek kete kete ser de. Hinek dibêjin na dibê dema ku metirsîn ser wa de hat û êrîş hatin ser wa de êrîşê yê peyabanî yê ji derve hatin ser wana dibê awaş qestî ax bajarê xwe de kir bajarê xwe veşart. Lê vêce ez ez ji mamosteyê xwe re bêjim ez nika bêjim dîroka Kurda tenê ya. Tiştekî herî şaş e. Ji ber ku Mezopotamya ne ya Kurda tenê ya. Netewê reng reng tê de hene. Netewê renga reng in niha ez xwediyê vê gotina xwe min ji lêkolînê agahî min re çêbûna ku Mezopotamya koka Mezopotamya ya Siryaniya ya, Aşûriya ya, Kurda ya, Firsa ya, Hîtiya ya, Hîtiya yani miletê resenê Ermeniya ya, miletê resenê herêmê ne. Yê ku piştre bûne arî. Yê ku piştre bûne arî û niha me got jî nûka vêce bi navê ariyetê veqeta hana ber hindê ve çûne û ber Ewropa ve çûne. Miletê Kurd ji wê dîroka di wê kurahiya dîrokê de çi rola we hebû di aliyê pêşxistina ziman de? Ji aliyê bêjin ji aliyê muzîkê ve û ji aliyê çand çanda herêmê giştî yanî bêjin ta kî radeyê Kurdan wisa rola we çi biye di dîrokê de ku dîroka we pêşxistina ziman. û muzîk û çand û hunera vê herêmê hemû kî hebû. Belê belê. Li gor em zanin muzîka kurdî xurt e. Kurd bi hunerê xurt in. Belê. Jîr û jêhatî ne û jê evîndar in û tê de pêş dikevin. Û çiqa dijmin û stemkar qedexe jî kin bi ser nakevin. Çi şêwê wa jî hebê, şêwê şêwê serkutkirinê jî hebê û şêwê dizînê jî hebê ku çanda wa jî bidizîn, her nikarin vê çandê qedexe. Ji ber ku bingeha wê xurt e û Kurd bi hebûna xwe girêdayîne bi çandê ve û xwe dane xuyakirin di dîroka kevner de ji xwedê vê yekê ne. Yani niha karim xalekê bêjim helbesta yekemîn di cîhanê de helbesta Kurdî ye. Kurda gotiye. Kurda gotiye. Helbesta yekemîn cîhanê helbesta Xwedawend Înana ya ku ji Merdûx lava û diatkê ya ku bavkê me xorî bi zimanê we hatiye nivîsandin. Û ew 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 Xwedawend Xwedê zarok ne dayê de. Zimanê mîxî hatiye nivîsandin. Bi tîpê mîxî hatiye nivîsandin. Dema xoriya de 1450 beriya zayînê li Ogaretê hatiye dîtin. Niha gelek wextê behsa Ogaretê dikin ji xwe behsa netewa Kurd jî nakin, rola Kurd nakin. Ne ji nêz ve ne ji dûr. Ne ji nêz li rastiyat her Ogaretê lêkolîn bikî. Ogaret nivîsandina wê, neqşê wê, çanda wê piraniya wî bavkê me xorî nivîsandin, tîpê xorî û dewleta xoriya beriya Mîtaniya ya ku 3000 sal beriya ava heta bi Ogaretê û Derya Spî heta bi Kirîtê destê wa de bû, heta bi Derya Êca destê wa de bû. Yani şehrestanî wer ava kirine. Û ew helbesta yekemîn ya di cîhanê seyda. Bi xwe dibê muzîkî. Ew helbesta yekemîn ez ê wê bêjim. Ew helbesta yekemîn kirine stran, hingî jî kirine stran. Hingî jî stran bû. Ne niha nûka kirine stran. Niha nûka camêrên tîm min hena, orkestran hena û wê wê stranê niha divekin û û awazê wê jî vekin awazê wê, lehnê wê diwerin niha. Niha em li ku dê û 10450 sal beriya zayînê ku dê awazê wê stranê derketine nêzîkî meqam Kurd. Ya ku ziryab çêkirî. Belê. Ziryab ya ku çêkirî te dî meqamat dayîna navê Kurd heye, meqam Kurd heye yani ya Kurda ya. Ziryab hatiye ev meqam ne nû çêkiriya. Di nav Kurda de heye hatiye kiriye meqamek muzîkê derûnandiya. Ew kengî hebû hê di dema xoriya de bû. Ew strana ku niha ew helbesta ku niha em gotî li cîhanê û gelek Ewropa sê û piraniya xelkê jî dibêje. Niha rejîma Sûrî xelkê Sûrî ji Sûrî re dikine hêz, ji Sûrî re dikine hêz. Bila Sûrî re bihêz xem nake. Lê ew xwe hêza ke ya hêza Ew dikine ji dîroka Erebî Kurdiya. Dikine ji dîroka Erebî. Belkî cana nejatperest hebin bikine Erebî, lê camêr hene bêalî ne jî û gelek gavê dibê tîpê mîxiyê xorî ne jî. Ev yek alî aliyê muzîkê de na. Muzîkê jî dî xwe em zanin Ziryab bavê muzîka cîhanê ye. Ew jî bi koka xwe Kurd e. Rast. Osmanê Musilî heye. Osmanê Musilî camêrekî zana ye. Stranê qed û kelmeyas yê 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 Sebah Fexrî. Gelek stranê Feyrûz. Û yê dî wî tî Tirkê hemû ji niha xwe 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 ev stran hatine gotin beriya piştî wî ne na. Camêr zaa bû dor 1900 wa bû. Hingî hingî hebû zaa bû. Stran nû hatine gotin. Lê ev stran sazî vegerhana. Li awazî vegerhana. Li gor awazê Osmanê Musilî çêkirina. Û li cem me Sabir Sabir Şamil heye. Şemal Sabir heye. Şemal Sabir dengbêjî. Şemal Sabir dengbêjîkî me herî Kurd e. Heta li stranayê guhdan ka ya qed û me yasa. Ew jî beriya Sebah Fexrî gotiya. Sebah Fexrî jê gotiya. Ew awazê Osmanê Musilî ne. Mala Osmanê Musilî ne. Yani vî rengî hem muzîka Kurdî wilo xurt. Xwe jî wextê tu werê zimên me got tiştên hemû bidê xuyakirin got xwedî hêz bê û xwedî nirx bê. Ziman ha em nabêjin zimanê hieroglîfî ne. Hieroglîf. Peyva hieroglîfî ji xoroglîfî hatiya. Xoroglîfî ji xoriya hatiya. Eva camêrê xoriya ewa tîp çêkirin beriya tîpê mixiyê somerî werin. Beriya ji wa bigirin. Ew tîpê hieroglîf tîpê hieroglîfî hene çi ne ew nîşan sembol in sembol rumûz sembol in û û pê pê derbirîn tebîr hebû. Ew wateya wê heye hieroglîfî çi wateya xwe me got hieroglîf xwe ro re glîf latîniyê nuha nuka ha berdane ser. Nuka glîf niha nuka berdane glîf glîf nuka berdane ser. A berê ev xwe tîpê xorî ne. Tîpê xorî û xorî de yanî xorî yanî roj cem Kurda. Alîkî dî jî heta niha tişt hene bila were xuyakirin. Navê Sûrî. Na carekê divê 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 serpêhatiya Sûrî de şanogerekî Sûrî hebû. Meza wê dikir ser televizyonê wê ji milet dixwaze qedrê Sûrî bigirin. Çi digot? Digot zanin wata Sûrî yanî roj. Heltanî mana şemsiye mana Sûrî hiye şems. Û rastiya wêna Sûrî yanî xorî. Xorî ha Kurdê me yê Soranî dibê xorhilat û xor ava yanî roj. Û birayê me yê Xiristiyan jî niha li cem we jî kesekî Xiristiyan heye navî xoriya. Sûrî yanî Suryan. Ez karim behsa wê jî bikim. Ez ê dîroka bi alî ez karim wê jî bidim diyar kirin. Cema xorî heye. Hal kirine şemas. Yekî de navî kirine şemas. Ji xorî anî kirine. Ma peyva xorî ket ji rojê hatiya. Mesela Siryanî em her ne pirtûka Cirnot Wilhelm ya şehrestanî û dîroka xoriya. Siryaniya xoriya tixê bavke tixê yek tixê dibra. Siryaniya tixê zaravek zaravê xorî. Xorî a. Peyva Siryanî ji Xuryanî hatiye. Ew ji xwe tîpa xa di Kurdî de û di ziman de dibê ha jî dibê sa jî. Weke xanim hanim, weke haman saman, weke hûda û sûda, weke hind û sind. Ev tîpê ha bi demê re ji xwe hatine guhartin. Yanî birayê me yê Siryanî loma niha bawerî min jî ez vîz min lêkolîn jî kirin û kes na Aşûrî Siryanî destê min jî girtina. Min gotiye koka me we yeka. Heta ev nabin ev necadê. Suryanî. Û xorî û Suryanî. Û lê Aşûrî? Aşûrî ji Axorî jî hatine. Ahora Mezda hatiye. Aşûrî beriya Ahora Mezda ne. Xwedawend Ahor hebû. Ahor yanî Axor ew jî her roja. Mane bavkê me birayê me Aşûrî jî xwedawendê we Aşûr bû. Ew jî roja bi bask bû. Ew jî roja bi bask bû. Û kesê ku bawerî bi wê rojê anîbana wî Aşûrî anîbana vê Aşûrî bû. Yanî Aşûrî ne netew bû, ne netew bû, ol bû. Belkî niha Kurdên me jî hebûn Aşûrî. Yê bawerî bi Aşûr tanî îlah xwedawend Aşûr anî, ew jî belkî Aşûrî bûn. Mamosta ma ana ana lêkolîner Rosî Diakonov ne wisa dibêje. Ana ew belkî ew ev jî ev ev neyeksanî newekhavî di navbera lêkolîneran de wisa belkî cihê gengeşê ye. Dema Diakonov dibêje dibe yekem car êrîşa Aşûriyan ji aliyê Qublet ve hatiye berî 2500 sal. Ew jî hesêb dike ji Cezîra Erebeyê hatiye. Ka va çawa çêbû? Cara hinek lêkolîne wisa dibêjin, hinek wisa dibêjin. Min nediye Diakonov filo gotî. Ne min nediye û ne xwediyê baweriyê me jî. Û ez zanim ku Aşûrî ser xaka xwe Mezopotamya çêbûne û navê Aşûretê babeta girdan dema ku xwedawend Aşûr hildana. Û di bin sa xwedawend Aşûr de şer kirine, şer kirine. Û Aşûr piştî piştî Akadiyana, piştî Akadiyana. Baş mamosta ha wek Somer, Somer. Çê pêwendî navbera Somera û Kurdan de hene. Gelo ana dîza car Diakarov dibêje dibê hin hin ji behsîne dibêjin Somer koka Kurdan e û hin dibê na. Hin cihê gengeşê ye. Cihê gengeşê ye lê rastî bêhtir kom bê zelal dibê. Ji ber çima rastiya di wê gengeşê de hatibû windakirin. Va desthilatdarê rejîma netewa hat kirine ji wa. Niha Türk bêm Somerî ne, Ereb bêm Somerî ne, Faris bêm Somerî ne. Lê dika were lêkolîn ne mesela çi mesela ser. Ez ji te re niha jê dera bêjim ha ha va ya. Belê. Ha mînak. Ser dîroka Somerî ye. Ha Somerî. Abdulazîz Salih di pirtûka xwe ya Rohletan jêrîn ya kevnar de çi dibêje? Dibê Somer ji çiyayê Zagorosê peya bûne. Te nas kir? Ku da ku da Tirka û Ereba millet wek niştecih û milletê Somer. Milletê yes û beriya bajarê Somer ava jî bê ha. Beriya bajarê Somer ava bê. Wek komek ji wir peya bûne. Hatina başûrê Mezopotamya. Doktor Behnam Ebû Sûf Dibê somerî sobarî ne. Sobarî ne. Sobarî ne. Û sobarî bavê Kurdan e. Belê rast. Çişkere ya. Ji birayê xwe bêjim Neîm Ebû Ferah di pirtûka xwe Ev jî ev lêkolîner Ereb in yani ne Kurd in. Na na a Ereb in bêjim ka nijada xwe koka xwe rastî çi ne min nizanim navê Erebî werhasil. Belê. Navê Erebî niha Neîm Ebû Ferah belkî camê Siryaniye belkî çi min nizanim. Werhasil navê wilo û nivîsaniya bi Erebî ne. Neîm Ebû Ferah Me got na. Naîm Ebû Ferah me got di pirtûka nîşanê şehristaniya cîhana kevnar de çi dibê somerî û sobarî cûdî ne. Cûdî ne. Hebûdin hemû encamê lêkolînê we ya. Samî Seîd Ehmed çi dibêje bi navên Or û Erîdo ev bajarê Somer. Navê Or û Erîdo û Orok û Sîpar û Larsa û Lagaşê hemû sobarî ne. Û em zanin ku soberî bavkê me eşîreke me ya zêbarî ne heye. Û ew zêbarî xiristiyanî jî hene, siryanî jî hene û kurd jî hene zêbarî. Yekî aşûrî zêbarî mir ştexilî. Ez aşûrî me ez ê bin bêjin me miletê çiyê. Û erê wele ez xwe dibînim ez û kurd yek. Ha gotara wê li cem min e û min weşand jî piştgiriya wî jî girt. Seyid Qimnî çi dibêje? Or bajarê bavkên Kurdayê Kaşiya. Mesela heta Kaşiya dikê bavkê Kurda Sêdqimnî û bê or bajarê or bajarê herî mezin e. Wekî Samuel Kromer çi dibêjî? Samuel Kromer dibêje Cûdî peya bûne Somer ava kirine. Bajarê Somer ava kirine. Te nas kir? Ji wextê bajarê Somer ava kirine Cûdî kengî peya bûne? Em zanin ku Cûdî 8000 beriya zayînê ne. Ev baweriyê min in. Ewa çandinî ji ciyê peya kir anî xwarê. Çandinî. Ji anî peya kir anî xwarê. Dibê ewa bajarê Somer ava kiriye. Cûdî û Cûdî hatine mana herêmê de û mana Somer de. Kengî Cûdî ji Somer wekî hebûna wa kevin bûya qels bûya wextê Sergonê Akadî hatiye. Sergonê Akadî nêzîka 2500 hatiye. Te nas kir? Sergonê Akadî çawa hatiye? Em êna Sergonê Akadî em behsa rastî kir. Hatiye. Em behsa rastî kir. Hera çîroka Sergonê Akadî xwe dibêje. Bixwîne. Efsane gotinê. Dibêje li serê çiya bê xuda dibê padîşahek hebû stemkar bû. Şêwirdarî gotibê de kurek wê werê wê desthilatdariya te sistênî, rejîma te sistênî. Bê wî desthilatdarî çi dikir, çi kur hatin dikuştin. Wek çîroka Zehak û na Rûsî wek ya pêxember Mûsa ya taybet. Pêxember Mûsa piştî wî ya wek ya pêxember Mûsa ya. Dibê dibê ciya min ciya min bi bi xudawendekî ducanî bû. Nas kir? Ducanî bû. Xutê got rehet bû bana û ez hatiba ma wê wî padîşahê ez kuştiba ma. Bi ciya min çi kir? Ez kirime salikeka bi qîr de û ez bi avê de berdam. Me zê behsa çiya dike behsa avê dike ha. Ez bi avê de berdam ez hatime heta gihame cem gundigekî navê gundik Agad bû. Ji xwe hinek dibêjin Acad, hinek dibê Acûdî, hinek dibê Cûdî. Dibê ew jî bajarê Cûdî bû. Yani hîn Cûdî li wê dê bûn. Cûdî li wê dê bûn. Dibê dibê wî kesî wî kesî ez ber avê ez dîtim cotarekî zevîvanek muzarakî dixilka riskê xwe çend. Hat ez derxistim guh bida min dibê ne ez ez kurê Xwedê min nîvê min Xweda nîvê min nîvê min kesa dibê Xweda bavê min ê Xweda bi min ve hat. Hêz da min hêz da min ew ew bajar min stand û min miletê min desthilata bajêr şikand û ez ketime ser desthilatdarê de. Yani wî çaxî kî bûn cûdî ew qa bajar ava kirin. Cûdî ew qa bajar gotiya gotiya ew bajar dibê min desthilatdara ji westand. Desthilatdara ji westand heta kengî heta nêzîka 2200 beriya zengî. Ne xuya kirin dikije û bi çi awayî desthilatdarî ji westandiye? Bi şera bi kesayeta xwe ya jê hatiye dibêjî bûme ser jîrbûna xwe bi jîrbûna xwe bûme ser leşker xwe kom kir min hêz kir bajar bajar û rastî kir gonê akadî bajar bajar stand. Niha beriya wî na bajarê Somer hemû yek yeko bûn ne navendî bû la merkezî bû. Konfederaliyet bû Somer. Demokratiyeta Somer di dema Cûdiya de zengîn bû. Di aliyê siyasî alîkî Tirkiye. Heta jin dibû serke heta Xobaba jinek bû bû padîşaha Lagaşê. Yani heta nirxê jinê hebû, desteya jinê hebû, komîta jinê hebû, ya cotara hebû, dema dema beriya Skenderê beriya beriya Sergon werê. Beriya Sergon werê. Yani demokratîka xweşik hebû dema Someriya de. Wextê Sergon hat desthilatdar bû, bi kotek desthilatdar bû, hekim stand heta ma nevî wîna nevî wîna di 2000 û û di sedî de taybet. Di sedî de nûka dîsa cûdiyê me û bavkê me yê kaşî û loloa hemû xwe kirin. Şixwe bigoze behsa wê yekê mana çi? Em ê ne kaşiya jî. Ana çi bi piştî kaşî piştî piştî waya. Piştî cûdiye. Piştî cûdiye narî na. Yani bibêjin nû xuya dikin di wê demê de yan ew ji deverekê hatine. Kî wa? Kaşî. Na na kaşî ji devereke ji herêma Kermanşahê hatine. Yani dewleteke hatine Kurdistan seyê rizgar kirine û Mezopotamya kirine destê xwe da. Lê niha Cûdiya Cûdî jî vî rengî Cûdî ji Kurdistanê peya bûna çûne Mezopotamya seyê rizgar 125 sala Cûdî Mezopotamya seyê de mana. Başûrê Iraqê seyê bin destê Cûdiya de maya. Cûdî navê dikine nefreta Akad bî. Na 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 Akadî. Akadî. Navê kine laet laent Akad. Bêjin dibê mixabin ev çandê ba desthilatdara jî war alîkar in. Bê miletek çiya peya bû miletekî hova kuştin dikin yê dî dikir dikir peya bû ev xwe rastiya wê na homan man da hêzeka te ava kirin homan da hêzeka leşkerî ye kurdî ye ji aliyê kaşiya ve loliya ve somerî hatine ku bajarê xwe ji destê Akadiya rizgar kin. Rast. Ji destên neviyê Sergonê Ekadî rizgar bikin û hatin di cenga Homanman de rastî bajarê xwe rizgar kirin û dîsa hemû vegerandin. Heta kengî heta heta 2109 2109 yekî bayê desthilatdariyê lê xist. Oto Keykal yani Oto Xical. Ya Oto Kal. Ew jî ew jî Cûdiya. Ew jî Cûdiya. Lê desthilatdariyê lê xist, xist. Wextê ku bavkê me yê gotî, yê cûtî hingî navê ne Newroz bû, hingî navê cejna barana bû. Dîse yekê Nîsanê bû, ji xwe vêce yekê Nîsanê niha kirine 21 Adarê, ew ji deh rodana pêş ew ew sincê Patrikê Xiristiyaniya bû, Papayê Xiristiyaniya bû, deh roja pêş lê xist. Yanî cejna me ya Newrozê û cejnê Êjîdiya û cejna heta cejna sersala ya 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 Xiristiyaniya hemû deh roja bide lê xist cejna çarşema sor mixabin anîne 21 21 Adarê xwe yekî Nîsanê. Belê. Yekî Nîsanê. Di yekê Nîsanê de Kurdê me şahiya xwe dar dixistin. Cejna barana weke Newrozê serê çiya bûn. Belê. Şahî bû, kêfxweşî bû, evî otokeykalî li wa qulibit. Li miletê xwe qulibit. Miletê xwe qulibit û û Akadiye de vegerand. Akadiye. Û me got ew Akadî jî wextê niha me got Sergon hatiye, Sergon ji Kurdistanê hatiye, ew ji nav Cûdiya hatiye. Belê. Me dibêje çiya bû ne û dibe avê de berdan. Yan ava ava mezin ava Diclê yan ya Zapê ya. Ava mezin yan û ji çiyayê Kurdistanê nav hat. Û Sergon xwe dibe dibe xalê min li serê çiyan e. Wextê got a dibêje xalê min li serê çiyan e. Yani vê yeka hayî dibêje xwe dibêje bavê min Xwedaya. Wekat amînî ne amîn ya di ah di bêxalê min serê war çiyan e. Yani sebah seva cûdiyatiyê. Evî evî otoxeycalê hanê 2109 li li gotiya qulibit û dest û ketina va de qewm kuştin kir. Wek harbak zamanê wek harbak kir hingî tîrkan tîrkan kat bêxa hingî tîrxan hingî padîşahê Kurdî bû heta tîrkan hat şer kir na evî evî hêz kom kir bû lê xwe heta tîrkan kuşt û xirxira û dar ve kur kira parçe parçe û desthilatdara Cûdî şikand 25 padîşahê Cûdî 225 re desthilatdarî li Cûdiyê kiribûn. Ew otoxî ma. Vê derê tenha behsa kaşiya kir. Kaşî kengî hatine xuya kirin? Me got Ger rola wa duê duê demê de çawa çêbû? Erê. Kaşî 1700 hatine xuya kirin. Kaşî herêma Kirmanşanê hatine xuya kirin. Herêma Kirmanşanê hatine xuya kirin ew jî xwedî hêz bû. Kaşî jî pêşketî bûn. Hasp wan û anîbû herêma heta navîn seê. Ewa jî erebe çêkiribûn bi vî rengê henê Ev cara cara ana wek diyakanov wek cara dibê behs nav cara dibê kasîn cara dibê kaşo cara dibê kaşîn rastiya vê navî ya ev sedema ev musteleh ev ev têgeh wisa tê guhertin sedema çi ye? Ew sedema zimana ye mamosta. Ziman û zarava ye. Yani her zarava zimanê lêkolîner e erî wek zimanê lêkolîner a. Her kesekî gor zaravê xwe gor zimanê xwe binavtênî. Rastiya xwe rastiya êna ji ko hatiye ko. Ko li cem Kurda bi qedra ko dera bilinda. Ko çiya ya. Ko çiya ya. Û ew ko jî ji xwe hatiye. Xwe yanî Xuda yanî roj jê hatiye. Ew xa jî dibê ka. Ew xa jî dibê ka. Û şa û tîpa şa. Wê rojê min gotara seyê ser tîpa şa nivîsand. Tîpa şa yanî her tiştê xweş bê. Tişta xweş bê tîpa şa pê ve ya. Tişta dijî nexweşiyê bê tîpa şa pê ve ya. Vêje ev ev navê koşiya û tîpa o belkî tiştî vê zanî de îngilîzî de nivîsan îngilîzan dibê a. Yanî nivîsandiya o dibê a. A. Wek belkî koşî û xwe nekirine kaşî. Kaşî. Vêje wek niha te gotî erê wela niha heta navê kaşî bû qesdîr. Qesdîr. Cem eraba bû qesdîr. Tîpa kat kine qa. Sayet kine sa. Nas kin û ew qesdîr li cem Yunaniya kasî tîr bû. Kasî tîr. Kasî tîr. Ew kasî tîr çima bavkê me kasî yê kaşî ewa ew ew tunca kasî çêkiribû. Belê. Te nas kir? Yunaniya gote wa kasî, gote wa kasî. Û ew ew tu kine kasî tîr birayê me ereb kiriye qasdîr ewa çêkiribû. Ma berê Yunanî gelek tiştê gelek tişt bi xwe re birin. Gelek bi xwe re birin û rastî Yunaniya nirxeyê girt jî. Wekî niha gola Kespînê heye. Kirine kirine Qezwîn. Xez ereba kire Xezer. Ew jî ser navê wa bavkê me Kaşiya. Yê Kaşiya Kaş bîna kirine Kaspîn û bû Qezwîn wî rengê ha. Werhasil ev Kaşiyê me jî me got xwedî dewlet in û tu hemê berê berfereh dibin. Ji Rojhilatê Kurdistanê ber ber Başûrê Kurdistanê û ber Kurdistanê jî hatin. Û karîbûn go karîbûn go Babiliya jî bidine erdê û Akadiya jî bidine erdê û Akaşiya. Û çi jî kirin 1700 Somer. Careke hatiye standin. Ser destê Gandîş yan yan Gandî yan Gandî û û piştiyê bi demekê gihane heta herêma Kendavê Kendavê Xelîç Xelîç Kendav û û Somer û Akad Hat bê Behrên. Hemû hemû destê kaşiya de bû. Û navê herêmê zanî çi bû? Navê Kurdoniyaş bû. Kurdoniyaş. Ebeden duê demê de navê Kurdoniyaş bû. Kurdoniyaş. Wek wek tiştekî wek bêjin wek belgekirina vê van eva he mamosta wesîqeke tarîxî Belê jêder hena, pirtûk hena, lêkolîner hena. Ehmed Mehmûd Xelîl behsa vê yekê dike. Birayê xwe re bêjim. Mamoste sê deqa sê deqê me man. Sê xulek. Ba ji xwe bijar gelekî berfireh. Lê em ê van xulekê dawî çi pêwendiya Ewropiyan, neteweyê Ewropî û Kurdan çi pêwendî navber ewa de heye. Car carna tê dibêjin dibê ji grûpê Kurd ji grûpê Hind Ewropî ne. Çê em bêjin pêwendîk heye di navbera vê gotina Hind û Ewropî Kurdan û Ewropiya de ziman wek nijad, wek dîrok. Jixwe Mêcerson çi dibêje? Dibêje em Anglo-Saksonî, em ew Kurdê Keltî ne. Wî li Dîoran dibêje, dibê Cermanî neviyên Keltiya ne. Keltiya? Wek Kasiya belkî? Na Keltî Xaltî. Xaltî. Xaltî dibêjin Ororato jê re. Aşûrî ew nav yê gun hinekî nil xêra dîroka me navê kina Ororato. Xwe Kaltî ne belkî me yê Cezîra Boxtana. Belê. Yê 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 paytexta wa Wanê bû. Digotin Torê Torşava. Paytexta Wana. Birayê xwe. Lîbirx dibêje pirtûka wê dibêje dibê Kurd neviyê Kaltiyana. Lîbirx pirtûka wê li cem malê ya. Wekî Tirkê em zanin ku niha Kurwatiya Kurwatiya di nava de derketine dibe kokama Kurd in. Kurwatiya, Kurdiya yanî bêm jê ne. Beriya çend salekî camêrekî lêkolîne kir di zanîngehê de kirine navê Nama Rîsala Kurdîtiya Kurwatiya mixabin kesê weke dewletê weke Ermeniya wana zext lê kirin û Tirka wana ew rejîmê kirin nama îna rawesta. Em zanin ku Albanî jî koka wana dibê Albanî jî gelek nêzîkî miletê Kurd in. Yanî piştî me û Faris em û Faris gelek nêzîkî hevdû ne. Piştî me Albanî bêhtir nêzîkî me ne. Koka Albaniya em zanin ya mana Hitler Hitler. Hitler Albanî Hitler Arî ne Hitler goz Arî ma. Koka ya tekoşîna me ne. Kîfahî biz Arî ma û Arî netewa herî parêza herî paqije xûnayê zelala paqija çawa şehristaniya cîhanê cayê destê wan nadve cîhan keve destê wan nada. Û heta sembola sembola ya ew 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 xaça şikestî de badayî nas dikine. Ew sembol ji ku biriya? Ê? Şeş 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 bask. Şeş bask. Ji ku aniya ji Rojhilatê Kurdistanê biriya. Wextê ku 1939 şerê cîhanê duwemîn çêbûyî te dî Fransa û Brîtanya herêmên xwe leva kirine. Belê. Sûrî birine Iraq Kurdistan ji nav xwe de parçe Kurdistan beşek jê Elmanya çavê xwe berda tê da. Heta çavê xwe wezîrê rizgar kim. Û jê re kar jî kir û serokekê wê jî çêkir lê ew serokê muxtê derbas min qabir rejîma Tirk ew girt ew wenda kir. Wenda kir. Lê bêje ew jî lêkolînerê xwe komê xwe dêkirine Kurdistan lêkolîn dikirin û zanîbû ku Ariya wextê ku wa koma hat lêkolîn li ser kevirekî li textê Pêxember Silêman bi Nebî Silêman bajarê text navê bajar textê Nebî Silêman e. Li wî bajarî dîtin ser kevirekî ku ew xencerek heye em zanin xencer jî sembola Kurd heye û ew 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 nîşan jî heye. Ew nîşan çi ye ku nîşana Ariya ye miletê Ariya ew nîşan bi xwe vekir. û heta navê Fohrer Fohrer padîşahekî melaîketekî Ahura ye. Bixwêne qenc Fohrer yê kêfxweşiyê didê xelkê. Heta mesela gustîlka xwestinê û şîraniyê pê vegirêdayî ya. Wî Fohrerî ra. Ew ê Hitlerî kêfa ji wî Fohrer navê xwe kir. Navê Hitler jî Fohrer e. Ev Ewropî rastiya Ewropiya me got ew jî arîna. Ew jî arîna. Dibêje hinekî bibêje ne hemû Ewropî beşekî mezin ji Ewropî ye. Bêhtir min ha me gotî Kirwatî û Ermenî û Albanî û û Elmanî. Û Elmanî û Anglo-Saksonî. Û Anglo-Saksonî. Û kî dî ma? Ma ne Ferensî ne. Ferensiyê jî di vê dawiya he de wextê ku koçberî ji Kurdistanê çêbû, ji Bozavê çêbû û berê xwe dane Ewropa, bi ew jî koka wan ji Kurdistanê ye. Te nas kir? Werhasil nejada erî 1800 beriya zayînê ev e ne? Ew nejada erî ji Mezopotamya û ji Kurdistanê veqeta heye. Ber bi hindê çûye û ber bi Ewropa çûye. Ber bi Ewropa çûye û diyar e ev tiştê hanê. Lê bêje çi hinekî nakokî ser ser mesela gotina vê bêjeyê heye gelo Hindo Ewropî û Hindo Arî hinekî çawa Hindo Ewropî ev ya çawa Ewropî ne û çawa eleqê hindê bi heye. Gereka navê ve Ewropî Arî bê. Û navê Hindo Hindo Ewropî nebê Hindo Arî bê. Arî çûne hindê û Arî çûne Ewropa. Mamoste Bratos bi rastî tişê me dabû ber xwe me nîvî jê em dikarin dest di rojên pêş de em dikarin xeleke dî bo berdewamiya vê mijarê em çê bikin. Bi rastî dem nema bi carekê re dêroknas Bradost Mîtanî ez gelekî dilxweş bûm beşdariya te di vê xelekê de. Ser çavan mamoste mixabin a nîvê babetê me Em ê nîvê dikir xeleke dî. Me ancak anî ser zimên em spasiya Ger derfettir çêbû em ê û li gor rewşa teknolojî baş be em ê ser serê mamosta Gular serkeftinê ji te re û bernameya te dixwazim û spas ji guhdarê me re li me guhdarî kirin. Û spas ji Rojava TV re jî. Spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava vî haweyê mikan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanên din bên di xêr û xweşiyê de.